Ala Kurdistan bilind e, pir xuya ye û berze ye. Di xweşiyê de stran têne sazkirin û pêşkêşkirin û di nexweşiyê de jî stran dibe dengê êş û kulan. Pir xuya ye û berze ye, her li jor e ta sema ye, aleke azade ye. Koma Serxwebûn ku ev demek hatiye avakirin, xwest bi stranê xwe yî taybet tevlî êşa penaberên Rojavayê Kurdistanê bibe û dilê wan xweş bike. Ji xwe koma serxwebûn ji kesên xwe hemû penaber in li Kurdistanê ne û ji ber wê jî me dixwest ku wek ku em komekê ê penaberan e em di nav penaberan de yekem konsêrtê xwe bikin. 12 stranên me çêkirine ê komê xwe hene. Em ê stranê xwe ji bo komê bêjin, ji bo xelkê bêjin. Ji min re şanazî ye ku ez nam miletê xwe nî penaber de hest û ramanê xwe û êşê kurdî hemû yê me ku hatî serê me yê kurdî rojava bi taybetî ez li nav miletê hemû pêşandayê hemû alemê bikim û her kes zanibê no çi çê dibê û çi çê nabê. Em dixwazin tiştekî baş bidin miletê cîhanê no her kes her kesî ev êş xwarî û her zanê penaberî biçikî bi rastî zehmet e yanî. Di vê konsêrtê de komên di nav kampê de bûn mêvanê Koma Serxwebûn û bi hev re programê xwe pêşkêş kirin. Zarokên kampê dayikên xwe re hazir bûn û keyf û xweşiya xwe anîn ziman. Keyfxweş im gelekî wa ez ciya gelek endamê ji reqsê me jî. Ez gelekî spasiya we dikim vê qenata we lê ew min hedayî û nehatîn firset ji vê alemê re vekirî ez gelek keyfxweş im. Destxweşiyê Kenala Rodaw dikim ya ku bi her rodawekî ku tê serê Kurda ew tê de hazir e. Vê konsertê ez destxweşiyê lê dikim ku hatiye karîbû xweşiyê bike dilê vê xelkê de. Koma Serxwebûn ku ji heft hunermendan pêk tê di programa wê de ye ku di demê bê de serdana kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê bikin û programê xwe ji we re pêşkêş bikin. Koma Serxwebûn ku endamê wê ji penaberên Rojavayê Kurdistanê ne li kampa Dareşikranê civiyan û xwestin ku yekemîn konserta we li vê dikê bêne lidarxistin. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Kampa Dara Şikran.